Bismillah ve salatu ve selam ala Resulillah. Karekî diyê hey bîte sebeb ku mirov daxilî biheştê bîtin. Ew biheştê Rabbil Alemin Azze ve Cel çêkirîn bo ebdê xwe yê îmandar yê teqwadar ew biheşta xwe her bi surmanekî. Ev karê henî jî yê ev care dê jê behs keyn ew jî eve ye. Guhdariya pêxemberî ye sallallahu aleyhi ve sellem. Dîvçûna pêxemberê Xwedê ye aleyhi salatu ve selam. Tu pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem bi xwe bikeye qudwe. Tu îbadetê wî da. Demê tu îbadetekî dikey ev îbadetê henê ye hu sabît ka çawa pêxemberî kirî aleyhi salatu ve selam. Çünkü îbadetê mirovî ji mirovî nayê te qebîl kirinê îlla bi du şerta. Şertê yekê yê xalis bît bo Rabbil Alemin Azze ve Cel ji dil bo Xwedê bît. Şertê duê eve yê muwafiqî sunneta pêxemberî bît aleyhi salatu ve selam. Ew îbadetê muxalifî sunneta pêxemberî bît aleyhi salatu ve selam xwe newastîne. Ew îbadet ji mirovî nayê te qebîl kirinê. Pêxemberê Xwedê aleyhi salatu ve selam bi xwe bike qudwet îbadetî de bila îbadetê te wekî yê pêxemberê Xwedê bît aleyhi salatu ve selam. Eqîde û bîr û bawerê te wekî yê pêxemberê Xwedê bin aleyhi salatu ve selam. Rewiştê te û exlaqê te wekî yê pêxemberê Xwedê bît aleyhi salatu ve selam. Ew tiştê pêxemberê Xwedê ferman pê girî bi cih bîne. Yê tu jê daye paş û nehiya te jê girî xwe jê bide paş. Ev dê bîte sebeb ku tu daxilî biheştê Rabbil Alemîn bî ezze we cel. Pêxemberê Xwedê aleyhi salatu ve selam emir diketin. Kullu ummetî yedxulûnel cennete illa men eba. Ummeta min hemî dê çite biheştê illa ew naçin ew ê ew hes nakin biçin. Ewan nevê biçine biheştê. Gotiya pêxemberê Xwedê erê ew kê hes nake biçite biheştê? Kê nevê biçite biheştê? Pêxemberê Xwedê aleyhi salatu ve selam got men ata'ani dexelel cenneh ve men asani feqed eba. Ew ê guhdariya min biket ew dê çite biheştê. Ew ê bêemriya min biket û guhdariya min neket ewî nevê biçite biheştê. İzen men ata'ani dexelel cenneh. Yê guhdariya pêxemberê Xwedê biket aleyhi salatu ve selam dê çite biheştê. Te divêt biheştê bî, daxilî biheştê bî, guhdariya pêxemberê Xwedê bike aleyhi salatu ve selam. Dua dikin ji Rabbil Alemin azze ve cel. Ew me digel pêxemberê xwe Muhammedî sallallahu aleyhi ve sellem kom ve biketin di biheştê de amîn. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.